Belavbûna gotgotka wergirtina pare ji pêşmergeyan, fermande û wezareta pêşmerge anî ser xet û dibêjin, her kes û aliyek ku ev gotgotkene li ser wan sax bin yê bêne cezadan. Fermandeyê Hêzên 70 dibêje heta nihe ew mijar gotgotke û her kesek ku belgeyek layê wan hebe pêwîst e eşkere bike. Ji ber ku ger ew gotgotkene li ser her berpirsekê sax be yê bête dadgehkirin û sezayek tund bo da bête birîn. Ew guley dê bo pêşmergeyek bo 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 fermandekeyş dî eger fermandeyek ewne nefsiyetî nizm bê exlaqî bigate haletêkî wa pare li pêşmerge wergire ke îmro pêşmerge parey nîya lijney tehqîqî dirust ekeyn be teekîd eyeyn be dadga we lew pile û payey ke têyayetî derêkeyn. Li Wezareta Pêşmerge we kolîn li ser wê dosê dest pê kiriye û wê wezaretê ragihand, dîpdaçûn bo wê pirsê dikin û tohmetbaran didene dadgehê. Helgord Hikmet, Rêveberê Giştî a Ragihandin û Hişyarî li Wezareta Pêşmerge bi NRT ragihand, pişka yasayî li vê wezaretê vekolîn li ser wê dosê dike û her kesek tohmetbar bî bi wergirtina pare ji Pêşmerge li hember pêdana mohletê yê bidene dadgehê. Zêdebarî paşketina mûçe û xirabiya rewşa Pêşmerge, gotgotka vê belav bûye ku ji aliyê hindek fermandeyên Pêşmerge ve li hember pêdana pare mohletê didene hindek Pêşmergeyan. Paş welibînin wê mijarê ji bal NRT ve di niha de wezaret û fermandeyên Pêşmerge li ser pirsê hatine deng û dibêjin ger ev dose li ser her kesekê sax be ji bilî cezayê yê hemû postên wî jî bêne istandin.